Qersê ber bi Erdexanê ve çim. De Allah em dest pê bikin. Na lo ez xewnê dibînim. Bawer nakim ev berf bê. Ha teyroka. Kete tebaxê law. Teyroka çawa hatiya babo. Baş e ku gava ew teyrok û zîpik barî ez jî ne li vir bûm. Dinya ewre heye ku dîsa barî. Mêzînin. Ev dera bajarê Çildirê ye girêdayî Erdexan. A pişta vî diyarî gola Çildirê heye niha zê çi bibîdî. Ez hatime gola Çildirê niha cîkî ku ez konê xwe vedim digerim. Çima bawa darê ha. Gula çavê kilkirî go gula çavê kilkirî Gula çavê kilkirî lêwê pora boya kirî Wî destê hene kirî wa çavê te kilkirî Wa birhê qelem kirî lê kulê tu nelvî dilî Serbana tu buhirî Gula çavê kilkirî Xwezî tu dosta biba ku ez sax û hê nemrî. Konê xwe veda. Ez bawer im edilî. Antre cêrazana min konê min balkona min nîne walla. Manzara xaniyê min jî ev e. Baraneke xweş li me hatiye. Do êvarî baraneke xurt li me hat. Ez firaxê xwe ziwa dikim. Cem vê golê me gola Çildir. Firaxê xwe bidim hevdu em ê çine kêlha şeytên. Me kon da hevdu niha ji bo otostopê derkevine ser rê. Çildir cîkî xweş e. Mînin dawiya Temûzê serê tebaxê ye. Ê jî bihar e. Û nêzîka sê kîlometre ez dimeşim. Wek du kîlometre riya min maye. Ez ê wê jî meşim. Kes min nasekinê. Her herem ne weke herema Mêrdînê ye. Ez baş meşîm. Hêj riya maye. Hêj dimeşim. Ji bo xwe ser me kêlha şeytên li gundê Rabatê min çantê xwe danî. Niha ber bi kêlhê ve dimeşim. Ji bo ku zêde kaş û rê dirêj bû. Min nikaribûm çanta meşim çantê xwe li gund danî malekî mala. Rêka hal ji bo meşê çêkirina erebe nikarin werine vir qedexe ye. Wê da xwarê çemek diherkê. Bala min kişand ber bi bakur ve diherkê. Ji vir ve bi dawî dibe. Hêdî hêdî em ê vê rê çêre çin. Kezebê min berdemgoxê marekî deh metre ber min bivetî. Qabloya ceyranê ya. Nêzîk bûm ez xwe ber me wê da xwarê. Dewsek heye. Ew dewse bê heye ku ew rê bigihê bada. Ez niha fêm dikim bê çima navê vê kelhê kelha şeytên e. Bi rastî jî tişteke şeytanî çêkirine. Ev Urartu weke kelha Xoşabê, weke kelha Wanê, kelhê wa tev havilo berazî û şeytanî ne. Badê ya jî şikeftin hene. Heta newalê gelek şikeftin e. Dîsa dîrok bi destê însana tê hermandin. Min got ez ê çima banî hêrif diya. Ev der jî qula. Heta hundirê vê çûm girtiya. Ay. Ser me de neyê xwarê. Bereketa Xwedê li westayê wa bê. Erdexan jî vî awayî dawî bû. Dîsa em derkevne ser rê. Ka vê carê berê me li ku?